Rejîma cuntaya ku bi darbeyê hat ser kar, a niha jî bi ji rê derketina xwe ket rojevê. Li welêt 20 pereyên nû yên pound hat çêkirin. Li ser vî pereyê camî heye. Lê li ser camiyê jî rengên keskên ji rê derketinên henin, ev yek jî bû sebeba nerazîbûnên mezin. Li gor xeberên ku di medya û çapameniya Misrê de cî girtinin, ev pere di yekê tebaxê de hatiye qebûlkirin û wê di meha mijdarê de ji teref Bankaya Navendiya Misrê ve bê derxistin û li piyaseyê bê belavkirin. Lê rengên ku li ser pere li Misrê bû sebeba nerazîbûnan. Li ser pereyê nûhê 20 poundî camî cî digire. Lê rengên kesên ku di warê cînsî de ji rê derketinin jî danin ser vê camiyê. Li welêt kesên ku hesabê wan ê medya civakiyê hene, derheqê vê yekê de parvekirinan belav kirin û gotin ev yek tu car nayê qebûlkirin. Xelkê Misrê dest nîşan kirin, li welatên xerbeyê ne Misliman e ev yek tune ye. Rejîma cuntayê bi awayekî dike ku xwe bi alema xerbê re şêrîn nîşan bide. Piştî van nerazîbûn û bertekan Bankaya Navendî beyan da. Di beyanê de hat îfadekirin, şiklê vî pereyê hêj teklîfekê dibe ku bê guhertin. وممتدة عبر.